Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Efrîn û Cindêrsê bi taybetî rewşa ziyandîtiyên erdhejê li Efrînê alîkariyên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku li ser ziyandîtiyan tê belavkirin yan jî tê dabeşkirin vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Reş Efrînî çalakvan şirove dikin. Birêz Reş hevdema te baş be spas ku îro mêvanê me ye. Eger tê dawîn rewşa ziyandîtiyên ziyandîtiyên erdhejê li Efrîn û Cindêrsê bi taybetî tu bide me rewş bi giştî niha li wê derê çawa ye? Kerem bike. Êvara we bi xêr xwişkê, ez destxweşiyê li we dikim, qeneta orkê dikim û li birê Şêxo dikim, li birê Zinar dikim, li birê Mistefa dikim, Ustaz Mistefa. Saeta we xweş û li vê alîkariyê destxweşiyê li xêrxwaziya Barzanî dikim û hevê xezebeke Xwedê li ser vî miletî de hat, da Xwedê sebrekê pê dê ên mirî rehmê Xwedê lê bin. Wê di misteşfa de jî di xesta de jî Xwedê lê werine rehmê û destxweşiyê li xêrxwaziya Barzanî dikin. Bi Xwedê yanê xêrxwaziya Barzanî berî giştka xwe gonde vî miletî û mala wan hezar carî ava. Em destxweşiyê hezar nexlî lê dikin, li wan dikin, li mala Barzanî dikin, nîçirv kek nîçirvan dikin, kek Mesûd dikin. Îro li miletê me û ji berê de li me xwedî derdikevin. Mala wan hezar carî ava. Bi Xwedê rewşa miletê me yî Cindirêsê de xwişk û birayê me de Xwedê sebrekê pê dê û yanê xezebeke Xwedê ser de barî yanê em ke bi Xwedê em bêne çi jî heta em niha ez î li Australya me bi Xwedê yanê em em jî û piçûkê di me jî malê di me jî em li ser wan yanê digirîn. Mala wan ava saeta wan hezar Baş birêz yanî li gorî peywendiyên te li gel kes û karên te yên li Efrînê li gel malbata te niha rewşa ziyandîtiyan çawa yî bi giştî bi taybet piştî pêşkêşkirina alîkariyan ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî eger çi me re bêje rewşa wan çawa ye? Bi Xwedê xwişka min e rewşa Çawa debara jiyana xwe dike? Bi Xwedê berî xêrxwaziya Barzanî yanê bigê wana bi Xwedê gil derva bû, gil kolana xew dikirin û belkî heta niha heva meselen 13 roj in 14 in kesek newire di malê xwe de xew ke. Yanê war di wana, xanê di wana gi seqet bûn. Î telefûne min dike dibê meselen hîro niha hinek ku telefûnen dike dibê 20 nefer di istiyê min de mane. Yanê were şexsekî tenê 20 nefer di istiyê wî de mane. Ew ke çawa meselen Cîhana xwe yanî ew xwe bidebirîne mesela xwe çû ew bike. Nikane bi Xwedê mesela gundê me êzdî ez hezar nexlî saeta wan xweş xêrxwaziyê Barzanî kekê Şêrol û derê mesela musaedê cana bi hinek wan re dike. Bi Xwedê tiştek tine belkî ava vexwanê tine avê vexin. Xêrxwaziya Barzanî xwe digînê em destxweşiyê hezar nexlî lê dikin mala wan ava Baş, helwêsta Kurdên Êzîdî, ji xwe te behsa Kurdên Êzîdî kir, gundê Birc Ebdalo piraniya kesên ku li wî gundî dimînin, em karin bêjin gundekî Kurdên Êzîdî ye. Alîkarî li ser ziyandîtiyên erdhejê li wî gundî jî hatiye belavkirin ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî. Çima re bêj helwêsta wan çi ye piştî dabeşkirina alîkariyan bi ser wan de? Ê bi xwedê dayika min ê nako meselen çirekê çawa meselen çirek vemre û li ser wan hate vêketin yanê Bi xêrxwaziya Barzanî xwe gonde gundekî me yê feqîr a heye hew jî Kurdên Êzdî niha di derê de ne xwe gonde wan meselen Birc Evdilo xwe gonde wan a yanê welehî ji şabûnê dilê xwe re hew keraseta xêrxwaziya Barzanî xwe gonde wan yanê hew keraseta pir mirova ji bîr kir niha got gereke bigota min berî vê bi pênc sala batana nikme bi şeş sala batana nikme. Yanî hingî kêfxweş bûn. Derdê xwe ji bîr kirin. Meselen belê xwe ji yanî ewê xwe ji bîr kirin. Ew keresota bi serê wan hatiye xwe ji bîr kirin bi Xwedê. Baş, Mala wan hezar baş. carî Li ava. gorî peywendiyên te li gel xelkên Efrîn, Cindêrsê, kes û karên te, gelo pêwîstiya wan kesên ku ziyan bi wan gehiştiye bi sedema erdhejê, pêwîstiya wan bêhtir bi çi heye birêz Riş? Bi Xwedê bêtiriya wan bi şîrê zaroka heye. Yanê şîrê zaroka teqrîben yanê pireka nagînê. Şîrê zaroka meselen gerek e. Niha av ava vexwanê hev zilzala çêbû belkî niha hev av na yanê netêne vexwanê hêdima ne îstîmal kirine ji vexwarinê re. Ava vexwarinê pêwîstiya wan bi ava vexwarinê heye, bi şîrê zaroka heye. Ew e bi çandira heye. Yanî naka çandir mesela hinek telefona min dikin dibê bi Xwedê em li derve rûniştine, em li kolana rûniştine. Yanî hema betanîka xwe çêkin ne ji xwe re wekî çandira çêkin. Ev vî çelî zivistanê yanî Xwedê em ke bêne çi yanî ew wan bi çadira ye. Wekî çadira mesela xêrxwaziya Barzanî hege kanibe û em dengê xwe dîsa digînê û pîrdeyan mesela hew jî xêrxwaziyê Barzanî em dengê xwe digîne wan jî û mala wan ava saet xweş texsîr nekirin miletê me re. Baş e, li ser Kurdên Êzîdî yên li Efrînê dimînin, birêz çend gundên Êzîdiyan li Efrînê heye? Yanî hîn dabeşkirina alîkariyan li ser wan berdewam in? Xwedê niha gundê feqîra giştî niha Bosfonê nava diwana ji min re bi rê kirin, mişkekê Şêxo re bi rê kirin, şikekê Zina re bi rê kirin. Teqrîben hejmara wan Kurdên Êzdî bi xwe di wê derê de 105 mal in. Teve Erebê hawirde a gundê Basufanê ewa yanî Erebê hawirde jî hatine ketine wê derê. Belê. Hejmara wana teqrîben dora 240 malî 250 malî wisa heye. Baş. Li ser û niha mes 23 gunda me Êzdiya yanî mintiqa Efrînê bi xwedê giştik yanî nikarin di warê xwe kin war di Yanî li ser çend gundan heta niha heta niha li ser çend gundên Êzidî bi taybetî hatiye belavkirin dezgeha xêrxwazî li ser wan van alîkariyên xwe belav dikin. Xwedê ez zanim li gundê Feqîro hatiye belakirine, li Birc Evdelo hatiye belakirine û hev tişta jî hev tişta jî yanî berdewam e. Mesela em vê re tewasol dibin bi kekê Şêxo re, bi kekê Zinar re. Wê royê min navên ji kekê Zinar re şandin. Ez dixwazim tu ji me re tu ji me re niha tu ji me re bide diyarkirin birêz Reş Efrînî. Yanî tu bêhtir ji me re behsa van alîkariyan bike, alîkariyên ku bêhtir têne belavkirin li ser wan çend mal heta niha alîkarî negihiştî wan kîjan gund in. Te behsa gundê Basûfanê kir, gundê Basûfanê te got nêzî 240 malî tê de ne Kurdên Êzîdî li ser wan bi temamî hatiye dabeşkirin? Na na natiye dabeşkirin. Erebê hawirde jî ketine û derê. Ême Kurdê Êzdî 105 mal in niha ew ji min re hat duh ji min re nav hatin 105 mal in. Teva Erebê hawirde di wê derê de yanî nikanin mesela niha here xêrxwaziya Barzanî bi wan de neda wana çê nabe yanî ew jî wan jî zirar diye û hew jî ne bi kêfî xwe hatine ketin hinek ne bi kêfî xwe hatine ketine Efrînê. Û wekî din mesela niha gundê Qîbarê heye, Sînko heye, Feqîr ew bo Qitmê heye, Şadêrê heye, Îsko heye, Xezîwê heye, Tirindê heye. Yanî hev gund di me Êzdiya mesela ê niha em van dixwazin. Bes û 366 gund gi xwişk û birakê me ne. Yanî vana gişt ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di pêşkêşkirina alîkariyan de û şandina alîkariyan bo ziyandîtiyên Erdhejê li Efrîn û Cindêrsê berdewam e û ji xwe proseya dabeşkirinê jî hîn jî berdewam e. Zor spas li ser amadebûna te birêz Reş Efrînê Çalakvan tu li gel me bû zor spas li ser zanyariyên te.